درباره سازکردنا کمیتهیەکە دەستوری و کارê wê li Sûriyê hin berpirsên pilebilind ji her sê welatên Îran, Rûsya û Tirkiye civiyan. Sazkirina komîteyeke destûrî li Sûriyê gengeşekirin. Şandiyê navdewletî yê taybet bo Sûriyê Stevan de Mistura di daxuyaniyekê de eşkere kir ku berpirsina pilebilind ji her sê welatên Îran, Rûsya û Tirkiye danûstandinên ektîv derbarê sazkirina komîteyeke destûrî û karê wê li Sûriyê kirin, di encamê de li ser zemîneke hevveş di vê derbarê de li hev kirin. Stevan de Mistura serbar kir ku biryara di hefteyên bên de hin civînên din di navbera her sê welatan de werin encamdan. Ji dereke taybet ji nava koalîsyona opozisyona Sûriyê ji malpera Eneb Beledî re eşkere kir ku her yek jê şepêla Sibaroj, şepêla Qamh, Platforma Mosko navên berbijêrên xwe bo sazkirina komîteyê di civîna Cenevê de ku di navbera her sê welatên gerantîdar Rûsya, Îran, Tirkiye de roja duşembê hatibû encamdan pêşkêşkirine.